Di çarçoveya plana rêveberiya perwerdeyê ya ji bo nûjenkirin û sererestkirina dibistanan de pêveberiyê îro bi hevkariya Parêzgeha Helebê 10 dibistan li Taxê Şêr Mexsûd û Eşrefiyê vekirin. Helbet, ev dibistan ji aliyê destav, boyax, karên sererestkirina giştî û çêkirina derî û pencereyan ve hatin nûjenkirin. Her wiha amûrên fêrkirinê û kursiyên nû yên xwendinê jî ji wan re hatin dabînkirin. Bi hemahengiya li gel rêxistina UNICEFê jî, ev dibistan hemû hatin çalakirin û xwendekar bi temamî vegeriyan dibistanên xwe û plana rêveberiyê ew e ku hemû dibistanên li Parêzgeha Helebê çalak bike. Ev soza nûjenkirina 10 dibistanan di çarçoveya kampanya Heleb Spelkul de hat dayîn. Kûban hatin serereskirin li gel boyaxkirina dibistanan bi nasnameya dîtbariya nû. Çêkirin û dirêjkirina torên elektrîk û hemaman û karên din ên ku me pêwîst dîtin. Piştî rizgarkirinê ji ber rewş û îhmalkirina berê, rewşa van dibistanan gelekî xirab bû. Ev kar bi hemahengiya li gel rêxistina UNICEFê jî hate kirin ku kursiyên nû, texte, sobe û enerjiya rojê ji dibistanan re peyda kirin.